Vê êvarê ez ê di rêçûna dilê xwe de bibim rêvî û bi ber te ve bi rê kevim. Bi peyagerî û bi tenê. Ber bi te ve bimeşim gav bi gav. Gav bi gav ez ê xwe nêzîkî te bikim di kolana dilê xwe de. Ez ê werim li pêş deriyê te bisekinim. Çavên xwe rakim jor ez ê li paceyê binerim. Eger di paceyê de şewqa lembeyê bê xuyakirin û te bibînim, ez ê bi dilekî şa wê êvarê ronî bikim. Na, eger di paceyê de şewq tune be û ez te nebînim, ez ê ji bêrîka xwe qutîka xwe yê tûtinê derxînim. Ez ê dîsa dubare çavê xwe rakim jor li te bigerim. Lê eger ez dîsa jî te nebînim, Ez ê ji qutîka xwe ê tûtun pelgek tenik derxînim. Ez ê tûtuna xwe di nav vê pelga tenik de rêz bikim. Piştî seknekê biçûk ez ê çixareya xwe bipêçim. Bi bêhêviyekê ez ê serê xwe rakim. Ji pêş deriyê te ez ê ji kuçeyê dûr bikevim. Gav bi gav ez ê ji wê kuçeyê biçim. Paşê jî ez ê çixareya xwe vexwim. Bi dûmana wê çixarê ez ê hesreta te berdim nav dil û hundirê xwe. Û paşê jî ez ê wê dûmana spî û hesreta di dilê xwe de berdim nav asîmana wê şeva tarî. Êdî bela xemgînî û hesretî di vî dilî de nemîne.